Viyan Çeçan, Hevseroka Hevbeş ya Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê. Ji xwe karê herî pîroz û sereke di hundirê şaredariyê de karê paqijiyê ye. Ji ber karê paqijiyê heme karê belediye û projeyê ku tê de pêk tên di paqijiyê de pêk tê. Wek gava em riya zift dikin ew tişt paqijiyê xwe ya nê dikin serfsehî eyna tişt karê bî ew heda qûçandiniyê ew jî vî karî pir xuyanê dike. Ji xwe wek karê ke qisim em bêjin karê paqijiyê di hundirê belediyê de, endamê paqijiyê di hundirê şaredariyê de hene. Dorê nîzî sîh alî ji navbera terektor û û mek û cak û bobka û qelabê ê terhîlê evane di rojane de saet heftê Sibeha derdikevin karê xwe ev nisbet zivistanê havînî de jî nêzî saet pênc em dibêjin ku berî hereket nav bajar de çê bibe ev karmend û aliya derkevin karê xwe ku wextî welatî ji mal derkev saet heşt hinek paqijî di nav kolanan de hebe. Ji xwe aliya piraniyê karê wena raştina geman re di hundirê di şari'ê reîsî de û di nav di ehyaa de jî di hundirê bajêr de. Ji bilî wilo jî karmendê me hin piraniya wana di nav kolanan ewana kar dikin. Karê reşkirinê de tenê di munasîfat û riyê reîsî de em karin pêk bînin ji ber ku endam jî zêde tune ne û di nav hera de zêdir erkê miletê jî ku milet alîkar bibe endamê paqijî her kes û dê vê deriyê xwe paqij dike. Ji xwe em veya wek karê qism bi xwe. Lê bilî wilo karê paqijiyê ne tenê karê belediyeyê, karê miletê jî ku milet alîkar bin bi karmenda, bi endamê belediyê re. Di vê fetra dawî de jî me pir temîm derxistin ji bo vî tiştî. Hinek jê got çênabe kes gemarê têx munasîfata, em giş zanin munasîfat cihê gul in, cihê daran e. Lê berê miletê me elimî ku vê gemarê di hundirê munasif de bihêle. Bi rastî ev tişt ne ne xweş e ne ji bo milet jî û ne ji bo me jî û pir selbiyatê wê jî hene ser kar û teamî min wekî din jî me bela kirin ji bo ku her dikanek hewiya wê jî hebe li pêşiya wê nahebe ji bo gava ew karê xwe bike kî pêşiya wî jî derbas be gi derkeve gemarê navê ji pêşiya dikana wî na têx hundirê hewiyê di fetrakê de pir Pir alîkarî jî ji mehelata hebûlê mixabin ev hey fetra dawî me bala xwe dayê ku mehelat jî nema zêde hewiya datînin. Ji xwe yek ji teemîmê me jî ku ev ê pêşiya mehela û mala jî hêdî hêdî em ê derxin ku ew pêşiya mehelatê xwe paqij kin. Pir miletê me dinarin ku endamê belediyê ew karmendê di paqijiyê de kar di karî wî pêşiya wîna paqij bike. Bi rastî ev tişt ne xweş e, ne ji bo wîna ne ji bo fikra me, seqafeta me. Gava her kes pêşiya xwe jî paqij ke wê de kolana xwe, kolana xwe, pêşiya mala xwe, şare'a xwe, welatê xwe paqij dike. Ne tiştekî tu bê wele zê zêde taqeta wî ye. Ew karê her kesî ye. Hinek teamê min din jî me bela kirin ji bo ev a pir asteng li bajarê Hesekê çêkirî muxelefatê bîna. Ev muteahid û xwediyê bînayê got karê xwe de Di karê bîna de çixulin hêdî hêdî wê gemarê li şer'a dihêlin. Me temîmek mezin jî bela kir ji bo wê na û di heqekî mezin de jî ku çar ewil em ê 500 hezarî lêxin cara di dua jî milyonekî. Ji ber pir pirsgirêk ji me re derdikevin ji aliyê paqijkirina şer'a, ji aliyê serfsihî de ana zêde telebatê serfsihî li hundirê şarederiyê pir bûn ji ber vê tiştê hanê ku ev ew gemara şer'ê dimîne bi roja de dikeve hundirê karîza de dikeve hundirê rêgara de mişkilê wilo jî pir çêdibin. Me hawiye nav taxên bajêr pir bela kirin lê bi rastî me dît di demê de di kar de bû pirsgirêk nebû çareserî. Em e bala xwe dayê miletê êgo kengî Bala we li tê kevê ne bendê ne tewqîtê siyarê de bendê disekin û ne û ji xêrî wilo jî gemarê gava dibin davêjin derdora hewiyê davêjin. Piraniya wan naxin hundirê hewiyê li xwe nabînin ku in wê kîsê bavêjin hundirê hewiyê tev ku hewî li pêşiya wî ye. Ji xwe. Pir karên dijî me pêk anîn. Gelek munasîfat me dar û gul dê danîn me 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 şebekê avê jî di hundirê wê na me me dandin ji ber ku av bi rastî sala çû li bajarê Hesekê ji bo dara pirsgirêk bû av tune bû milet zêde vexwe ji ber wê yekê em em neçar bûn ku em sahrîcê xwe têxin ji bo avê jî xidmeta milet û li wê jî qirsbûn di avdana munasîfata û darê hundirê munasîfata çêbû. Karê paqijiyê çand dina mileti, seqafetê ne tenê erkê şaredariyê ye. Dema her kes nas bike û çanda wî wacibê wî ye û ew gemara li pêş a wî bi şexsê xwe a li pêşiya wî na çêdibe ew paqij ke ew bide alîkî aliyatê belediyê her tim digerin racin vê gemarê tev wilo jî Em dibînin piraniyê cara jî gemar li munesîfata û li kolana heye. Ne ne xwesteka şaredariyê gova muxalefata li milet xiya em pirsgirêka çêkin ya ew lê dema em bibînin bi xweşkahî çêne û tesîqe bi komîna re bi mecalisa re jî car car me hemlat jî nav komîna ser daxwaziya wa me çêkir lê me dît çareseriya wê ku muxalefat di hundirê bajêr de hebin Giradeek bi ji bo milet vî karî rabe. Ji xwe me nedixwest ev tişt jî nav civaka me pêk bê. Lê mixabin wek karê şaredariyê me dît tiştekî esasî ye û her e kar pê ser dikeve ev e. Ji xwe ma her kes zane ku gemar li kwê de hebe ew ê de kelmêşe yê, laşmaniya pir bûye, ev nexweşiyê wekî din korona wan pir bûne. Gemar li kur hebe ew de nexweşî heye. Her kes pê zane. Ji xwe ji bo milet jî, ji bo sihet tenduristiya milet, ji bo ji bo xweşikbûna bajarê me em hêvî ne ku tiştê wilo çênebin. Ji xwe ji bo karê hemla di nav hundirê bajêr de me em dixwazin ji aliyê de vê çandî rakin. Ji ber ku karê hemlê di her derê paqij dikir rok û dido sê û çar derbas bin te dê ew cihê hanê vegeriya wek berê Ew îmkaniya zêde li cem belediyê tune ku her tim va hemla pêk bînin. Hin hemle me jî di endamê karmendê paqijiyê bi xwe pê radibin wek rêjkirin, ax ma axa hey li şarah ew pê radibin racin û wekî din jî heye hemleyê me yê ku karmendê îdarî di hundirê şaredariyê de ew pê radibin wek seriya sifeya wek wek şop. Cara ewil em pêv re bûn, me wêdekê paqij kir, ew kîs û teneka ew tiştên ku hebûn li ser rê me dan alî. Hêdî hêdî me tensîqa xwe mecalisa komînar jî çêkin ku ew jî hêdê tevlê me bin ser daxwaziya wan jî çi hundirê tax hundirê bajar taxê hundirê bajar yan jî riyê em ê ku ji derve bajar.